Peyamên we ji bo wî kesê hanê çi ne ew kesê ku li vê derê êrîşî alaya me kir? Ala me rometa me ye. Ê destê xwe bavê ala me em ti caran qebûl nakin. Ji ber al ne hindik e. Qas yanî em bê Rojava gî di bin vê alê de ye. Sûrî gî di bin vê alê de ne Rojava tenê. Ji ber va kesê hîro destê xwe dirêjî vê alê kirî û em bê ne şerê alê dike, şerê Kurdan dike ye. Îro hatê şerê her kesî wextê destdirêjî vê alê dibe, destdirêjî li gelê Kurd dibe ye. Ji ber vî hawî em ti cara qebûl nakin yanî yekî wek vî werê destê xwe dirêjê ala me bike. Hîro paristin va ala paristina mala wî jî kiribû, zarokê wî jî kiribûn. Hîro va ala rometa me ye, rometa gelê Kurd e. Yanî ji ber vî hawî yanî Rakirina alê ne rakirina alek yanî hindik e. Ji ber al sazî pê têne naskirin, dewlet pê tê pê naskirin. Her her dewletek, her saziyek di bin ala xwe de jiyan dike, jiyana xwe dime karê xwe, saziyê xwe. Hîro va jî were dest xwe bavê ala me em ti carî qebûl nakin.